Roj baş. Hûn çawa ne? Hûn çawa ne? De biştexil. Îro vîdya me ser teleba comerd e. Erê. De biştexil. Cucu me çi bikin îro baba? Em ê herin çi bikin ana? Em ê ana hence marketê de. Me hence marketê me çi bikin? Dengê xwe bilind bikin kemirê bimir. Em ê lewna hok ez şînim hok kenza min şîn e ez dixwazim xwanê şîn bixwim. Aha, Comerd îro diro dibêje em dixwazin tehediyê çêkin, herîkî ji me kenzekê xwe kir, li gor rengê kenzê xwe em ê xirada xwarinê bikirin û divê em bên malê wê xwarinê bixwin. Fa wî got lez ê şîn li xwe kim, yekî zer xwe kiriye, Hozan kenzê spî li xwe kiriye. Em ê na herin marketê û em ê herêkî xwarinê li gorî rengê çekê xwe em ê bineqênin, em ê werin malê wa bixwin ne? Tê mebsût î bava? Tu kêfxweş î? Ev vîdeo ser teleba Comerd e. Ser daxwaza wî yî. Em karin em karin jî şikra bibin em gokî hoş heme tiştî. Yalla me heme tiştê gelekî xweş. Yalla em herin. Yalla bêja bê meşin. Cucu me herin marketê bava? Erê. Del, ana me herin marketê. Baba. Hey baba. Kêfa te şîr e tê? Kêfa min çir tê şîn re? Şîr. Şîr erê ba kêfa min şîr tê erê. Kenzêm spî ez ana herim ez ji xwe re çi ê spî bikirim ne? Erê hukûmastî spî ye. Erê mast ana jî. Ba xwe nav jî wê ez herê bajo. Zan çima ez serê najo. Ez bêjim ji bo ku şadan tune ya. Em ê dûra ji bo vîdekê daxin jî em ê bêjin çima şada me tune yî. Okey. Bes ana me ana her marketê ji bo xatirê îro em vîdê çêkin ser daxwaza Comert û dûra em ê di rojek din de em ê jor behsa vîdya xwe bikin. Ez guzlika xwe jî xwe kim ji ber ku ez vê guzlik nikarim seyarê bajom di şehada mîswaqa de nivîsandiye divê bi guzlik bê. Fe bê guzlik ez ê muxalefê bixwim. Ji bo lo divê ez guzlikê xwe kim. Ev jî herame ye û helbet ev jî rewda a dilolê ye ev ha ev vînaya te hon dibînin. Ev rewda dilo ye. Tamam. Ana Dilcan vê dê. Dilcan li vir ana. Comerd dibistana îtinê ye. Ji bo lo Comerd mere ye bes dilo hîna dire rewda xwe. Wextê bigên marketê. Dijom em giya marketê baba. Çi? Em giya marketê. Nerê wir de. Li wir e? Em ana herin wê dekê ne? Em ana herin ji bo xatirê min xirada bikirin. Xwe nav xwe zer kirî. Dûjû xwe şîn kirî. He? Kemame? Ax ax ji derdê vê kemamê tew. Ji kemama xwe kum dîsa bikim teswîrê. Çûna marketê nehiştin em bisewirînin. Caba ku me bê marketek din. Me her marketek din em ê xwe bisewirînin. Heger hiştin. Baş dostê me barê me dîsa nehiştin em vîdeo bikişînin em çûn sê markêda bi rastî nehiştin belkî şaştiya me me pirs dikir. Xelk belkî xelk darin vîdeo çê dikin napirsin û vîdeo dikişênin. Berîn ha carkê zû de me jî me vîdeo çû kişand me nepirsî kesî lê nedikir. Bes me îro dipirsî me digom karin me got ji bo kes serê me neyêşênê û kes nebêje. Hema tu pirs dikir dibê na. Cira nexweş Digot ji bo datin şût got ji bo. Hîmayê hûn zanim çi çênabe û ez ku zanim. Me ji bo wilo hinek xirat kirîn ji comerd re. Xirat kirîn ha bes. Bes em gelkî negeriyan bi rastî wilo. Nikarî hûn gelkî vîdeo ji wir bikişînin. Bê team bû. Mixabin nehiştin em bisewirîn em çûn sê çar markêta jî em geriyan û em pirs dikir ez nizam nehiştin. Digot çênabûn bisewirîn çênabûn vîdeo derxînin û ji wan ştexaliya û çênabûn mehelê bisewirînin. Me got yani em kesî dernaxin yani me em taya talî em xwe derxin û û giradên bikirin. Giradên bikirin yani ne zêdetir yani kes dernakeve, tişt dernakevin, mehel dernakeve. Me dixwest ji bo xatirê Comerd ev vîdeo ser înternetê dîtibû berî çend roja. Ev îro sê roj e dibe mama ez dixwazim vê challengeê bi we re çêkim. Ez dixwazim tu bava her du bin û em her xirada bikirin û min ji bo xatirê wî wele dixwest ez çêkim. Erê nizanim. Ê dostê me varê me me kamera ji bo seras kir nehiştin. Em nizanin çima nehiştin jî. Em me wek min got em li gelek ciha giriyan em çûn gelek marketa em navê wan nabêjin ana bes nehiştin. Hinka digot digot em dixwazin û nesewirînin yani ji kerema xwe re nesewirînin. Hinka ne nedigotin yani ji ber tişekî bes digot nesewirînin. Em çûn marketek din got çê nabe hûn bisewirînin wek dibêjin em muletê nadin hûn bisewirînin marketê. Hinka digot ji bo hîmayê çê nabe Em tirsin tu xelkê derxê û ev tişta ne baş û çênabe û xisûsiyeta insan. Nehiştin, em nizanim çima yani. Em bi rastî em gelkî xembar bûn. Yani em zanin li welatê wekî din dihêlin yani yekser dihêlin ku tu tu vîdekê bikişînî li kûdekê bi. Bes niza çima ev tişta li Almanya wilo yî. Yan belkî şaştiya me bû jî wek xwe nav got me pirs dikir. Ez nizanim. Yani berî ha carkê du em vîdeo de wilo min marketê disewiran adî bû kesî nedipirsî dîtin jî û nedigotin tiştek yani. Nizanim îro me çû Nehiştin nizanim. Gona. Qey şaştiya me bû me jî me pirsî nizanim. Nare jî vexsînim. Nizanim. Bes Em ê niha malê em ê pêşî wekir me hinek xiraz ji comerd re kirîn bi rastî îro çend roj comerd etile bû li malê bû aciz bû. Me xwest em vê tehediyê pê re çêbikin ku kêfa wî bê. Çê nebû negiha serî bes me hinek xiraz jê re kirîn tiştê ku wî dilê wî dixwest. Em ê niha her malê em ê ji we re bisewirên bê me çi jê re kirî jî. Bes şîreta me ji we re jî heger hûn li Elmanya bin hûn bixwazin carê hûn ji xwe sûreta bigirin yan vîdya bikişînin li deverekê pirs bikin. Cira wan nexweş di vî warî de. Ne li Elmanya tenê ez war dikim li dinyayê gişî bi tevayî wilo yê. Her dem eger hûn xwestin hûn ji xwe re vîdekê bikişînin di cihekî di deverekê yan sûretek bi pirs bikin yani ew karin muhamîkî bigirin û tehdêl we bikin cira nexweş yani. Me jî ji bo wilo pirsî me got ji bo xatirê got. Karin yekser bi şurta polîsê re biştexilin yani we aciz bikin yani. Me jî dixwest em pirs bikin me digot yani em dêm kî di wêlcîkî bihêlin em sewrî nehiştin yani nizanim. Ala kulin Em ê her malê jî mêj Ev jî tecrübak baş ji wer jî yani eger kesek xwest vîdyata çêke hay ji we be pirs bikin tu carî ji ber xwe ve vîdeo nekişînin li devera cirayê nexweşê gelek cara yê asta dadgehê mehkemeyê tiştên wisa yanî xwe miqate bin û em ya dîsa berdewam bikin. Baş, ona celiye, ona şpudloye, avay tiştê me. Bravo. Ona reş kurd. Ona sora kurd. Şpudlo me ona tiştanî me bes wir bir. Erê baba nehiştin em vîdeo çêkin ne li marketê. Comerd got vê tiştê min kirî divê ez vîdeo çêkim ji bo bibînin min çi kirî. Me got yala me vîdeo çêkim bê te çi kirî. Me ev nakirî, me ice cream kirî. Bûza. Ev jî bûza ye. Ev na hozan ji xwe Ev em ji xwe kirî ha. Ev hozan kirî. Ba ona reş jî. Reş erê baba. Ev na Comerd şîn tune bû celî rabû cûcû got yek sor ji min re yek kesk ji bo Dilcan. Biner ona har. Awan sor. Erê. Erê. Em bixwest ana bixwime tişta. Û ev jî kirî Comerd Batman bûza. û me kaxet jî kirî kaxetê me nemabû. Çavê tîbaetê Tiştekî din hebû. û me şurta Şurta xwe jî doma kirî. Me ice cream kirî adin a melon. Yala. Em bêjne wa heta vîdeo kedî bimên xêr û xweşiyê de em bêjne wa bay bay. Divên em ê vîdeo çêkin heta em bixwin. Xwaze bixwe jî vîdeo. Xwaze bixwe jî. Ba ana jwan ba ber duramê. Bay bay piştî vîdeo me bixwin. Okay. Yala. Bay bay. Bay bay.